Mizgefta ma doyîn. Hin miletê me hem birîndar bîn. Em ji bo ji bo navê çendê em hatîn vi derê em meşîn hatî vi sayterê em bi ve dewleta xwinxwer û dewleta hov û bêbext hatîn mizgefta ma doyîn miletê me hem birîndar bîn. Em ji bo navê çendê em meşîn em hatî heta vi derê em heta Damlek xwîna me heye, heta vi mexmîrê de heye. Tê li pey serokê xwe, li pey gerîlê xwe, li pey miletê xwe. Tê me şit, tişta ji me bê em ê kîn, tişta ji me ve bê em ê kîn. Ev dewletê îşallah ser nakevit, îşallah ser nakevit. Serkeftin ya miletê Kurd e, serkeftin ya gelê Mexmîr e. Em dewleta Tirka şemeza dikin, li mizgefta me dane, li mala Xwedê dane û a êrişa dikin ser qempa Mexmûr, em wan şemeza dikin, bila bes va ew ê xwe çalê ew ê xwe derêxê. Em wan şemeza dikin û em hemî kenne meşê û heta sibî em ê li ser linga bin û em ê li ber xwe bidin.